Bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî Koma malê kumêl min ra birtî Xema dilê xwe ra dilkê xwe gir Heta pîrokê ji dest min gir Bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî. Ava bira germa kelî ava bira germa kelî li ser peya bû Hezret Elî ez çûm dest lingê wî kalî got lê we ma dinya walî bertî bertî qurban bertî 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 heyran bertî. Dem û çaxa we xweş be Kurdên bi rûmet û Kurdên Anatolê navînên hêja. Bi navî Pekana we giştika silav dikinî û bi xêr hatin bernama Pekan TV. Îro roja Înê ye dewdudiyê Mijdar e 2021 e. Bernama Pekan TV îro li ser hilbijartinên şaredariyê yanê belediyê Danîmarka ye. Mîvanên me Mîvanên me hene, em ê ji we re wana nîvana bidin naskirin. Lê berê ku em bidin naskirin, wek hûn jî dizanin li Danîmarka di şanzî Mijdarê yanê Qasimê de seçima belediyê hene. Kurdên Anatolê Navîn nêzîkî 60 kesî berendam in yanê aday in. Em ê mîvanên xwe îro bi we bidin naskirin. Mîvanên îro Rojda Kara, Necla Baran, Serdal Benli, Feramûz Acar, Mehmet Axbîna û Ozkan Ekîz e. Berî ku ez berdewam bikim ez dixwazim hevalê xwe yê Necetî jî bînim ser ekrana lê ez dibînim di hewkê de di Facebookê de pirsgirêkek heye. Pirsgirêk em li ser Facebook xwe nakin bam ez ez wisa dibînim ku em ê vê bigirin em ê caga din vekin lê kerem ke Necatî em cikî meskin ku çi bûye. Erê sevgili Pekan TV izleyicileri hepiniz Pekan TV'ye hoş geldiniz. Bugün tekrar yeni bir programla sizlerin karşınızdayız. E, bu son iki programımızı Danimarka'daki yerel seçimlere ayırdık. Bilindiği gibi bu 16 Kasım yani önümüzdeki hafta Salı günü Danimarka'da yerel seçimler oluyor ve 59'a yakın e, Orta Anadolu Kürdü Danimarka'nın farklı belediyelerinde kendilerini aday olarak gösteriyorlar. Biz de bu çok önemli olan bu kadar e, adayı sizlere tanıtalım dedik. E, bugün de yaklaşık 8 adayımız var. Bunları sizlere tanıtacağız. Umarım sesimiz e, ve görüntümüz sizlere iyi geliyordur. Ee, Necati arkadaş eğer müsaade edersen e, biz e, Facebook'ta canlı yayında değiliz, görünmüyoruz. Onun için sizden ricam ben burayı kapatıp tekrar açmam gerekiyor. Bir, e, bir iki dakikanızı alacağım. Kusura bakmayın. Tamam.